Di dehemîn pêşbaziya kurtefîlman a mafên mirovan a Yekîtiya Ewropa de kurtefîlma bi navê Şîn a derhênerê Kurd Mehmed Îsmaîl Çeçen xelata yekemîntiyê bi dest xist. Şîn, Yas, Mehmed Îsmaîl Çeçen. Fîlm behsa trajediyek Bakurê Kurdistanê dike ku bi çêkirina bendava Ilisu ya ku Hesenkef jî tê de 199 gundan dadiqurtîne, dike. Tê ravekirin ku di gundên dimînin bin avê de bav li kurên xwe dikin wasiyet ku gund bimînin bin avê de jî bila gorên wan ji gund neyên veguhestin. Di vê çarçoveyê de trajediya kurek, bavek û bapîrek tê vegotin. Di fîlmê de sê nifş hem di nav hev de ne hem jî ji hev dûr tên taswîrkirin ku wasiyeta bapîr nayê cîbicîkirin û gora wî tê veguhestin. Yol sular altında kalmış. Derhêner Mehmed Îsmaîl Çeçen amaje dike ku bendava Ilisu tenê ji çarçoveya Hesenkeyfê ve hat dîtin û wî xwest ku dîmenê berfirehtir ê mexdûriyeta Kurdan nîşan bide. Hasankeyf'e kadar giden Di pêvajoya çêkirina bendava Ilisuyê de bala her kesî li ser Heskêfê bû. Lê li gel Heskêfê çîrokên dilsoz ên welatiyan derdor hebûn. 199 gund di bin avê de dimînin û bîranînên wan jî winda dibin. Gelek goristan bi îhaleyên ji aliyê dewletê ve li ser daxwazan hatine veguhastin. Gelek jê jî man di bin avê de. Bavek ji kurê xwe re wesêt dike ku wî li gundê wî veşêrin û gora wî ranekin. Lê kurê wî di navbera wijdana xwe wesêta bavê xwe de dimîne. Dilê wî ranagire ku gora bavê wî di bin avê de bihêle. Piştî mirina bavê xwe careka din termê wî dibîne, careka din şînê dijî. Lîstikvanê sereke yê kurtefîlma bi navê Şîn, Arda Çeçen e. Trajediya ku tê vegotin ji çavê Arda tê nîşandan. Başladığım gün böyle hava çok soğuk. Arda dibêje her çiqas di nava şert û mercên giran de wan ev filîm kêşabe jî wî gelek ji lîstikvaniyê hez kiriye. Ama çok heyecanlıydım. Yani inanılmaz bir şeydi benim için. Ez gelek kelecanî bûm ku dema min di filmê de dest bi lîstikvaniyê kir. Di nava şert û mercên zehmet de me kar kir. Hewa gelekê sar jî bû. Lê min ji lîstikvaniyê hez kir. Ez dixwazim bibim lîstikvaneke navdar. Di dehemîn pêşbaziya kurtefîlman a mafên mirovan a Yekîtiya Ewropa de 90 kurtefîlm ji bo ku xelata yekemîntiyê werbigirin ketin rikeberiyê ku mijara hemû fîlman li ser mafên mirovan bû. Şîn di nava 90 fîlman de tev 11 fîlman derbasî qonaxa fînalê bû û bû yekem. Biz coğrafya itibariyle bence bizim Derhêner Îsmaîl Çeçen dibêje dema wan bihîst ku bûne yekem gelek keyfxweş bûne ku keda wan hatiye xelatkirin. Ekim ayında gönderdik sonuçlar ön eleme sonuçları aralığın dördünde açıklandı. Artık son Me di meha cotmeyê de fîlma xwe rê kir bo pêşbaziyê. 90 kurtefîlmên di pêşbaziyê de cih girtin. Hemû jî derbarê mafê mirova de bûn. Dilsoz bûn û behsa mexdûriyetê dikirin. Dema ku fîlma me derbasî qonaxa fînalê bû, baweriya me xurttir bû ku em ê xelatê bi dest bixin. Di encamê de jî wisa çêbû. Em kêfxweş in ku serkeftinek wisa me bi dest xist. Derhênerê Kurd Mehmed Îsmaîl Çeçen heta niha bi fîlmên ku wî çêkirine 12 xelat wergirtine û dide zanîn ku ew wek derhênerek di tûrikê xwe de êş û azarên Kurdan kom dike û van êş û azaran jî bi rêya fîlmê wek qêrînekê berz dike ku cîhan bi êşên Kurdan bihese. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. Amra sibi yakızı bu kekünde meşyanı o.